Merheba ji we re guhdarê hêja temeşevanê ezîz. Em ê îro li ser dostaniyê û li ser dostê sadiq em ê qisekê ji we re pêşkêş bikin. Belê got di zemanekî de mirovekî û tevî lawekî xwe hebûn. Got bi hev re axivîn got lawikê got bavo ya got ez dinêrim di heyatê de tek dostekî te heyî. Înca ê min got bi hezara dostê min hene û dostê min î wisa pak in wisa temîz in got bi min re dikarin werine mirinê. Bavê î got kurê min got bi pirriya dostaniyê bawerî nebe. Got dostanî bi pirrî nîne. Li kê derê pirrî hebe li wê derê bêsir e. Gotinek wî got, yek lawê wî got, tiştek bi serê hevdu nexistin werhasilî kelam. Bavê wî got, lawê min, got, madem kî tu ewqa bi dostê xwe bawerî, got em ê dostê xwe û dostê te em ê biceribînin. Got ser çava? Got em ê çawa biceribînin? Got law ez ê mîkê şerjê kim, bikime torbe tevî xwînê bidime te, bide pişta xwe û êvarê di tariyê de got here mala dostê te yî em baş, dostê te ku tu pir pê bawer dibî kîjan e, here li derê wî xe. Ku derê li te vekir kî bibêjî hevalê min wele min bi yanişî mêrekî kuştî û ez dixwazim tu alîkariya min bikî em vî hanê veşêrin bira kes nebînî. Ka em binêrin dostê te alî te dikê bi te re tên mirinê ya nayên mirinê. Ku belê ser çava. Ê lawik bi dostê xwe guven e, bi dostê xwe bawer e. Ku babî rabû jê re mîke şerjê kir û kire torbî wî da ser pişta wî. Viya çû mala dostê xwe yekemîn, dostê wî em baş kîjan vê çû mala wî li derî wî xist. Hevalê wî derî vekir, derî vekir lê got, Xêr e hevalê min, vê şevahanê ev çi ye li ser milê te? Got, Qe behs neke. Got, Min bi yanişî min mirovek kuştî û wele ez dixwazim vî cenazê hanê kes nebînê ez wî veşêrim. Min jî xwe spartî te, min got belkî tu alîkariya min bikî em vî cenazê hanê veşêrin. Ku hevalî wî xeyîdî, ku bavî min, xweyê min, ku dûrî min here, ku çolixê min, çocuxê min hene, zar û sêçê min hene, ku ez dikarim bi te re vî îşê ne baş bikim. Derî li ser çavê lawik girt. Ku lawik pê re çû mala dostê diemîn li derî wî xist, wî jî eynî wisa got, dostê sêemîn ê çaremîn welhasil heta serê sibê mala temamê dostê xwe geriya. Got dî ku kesik jê re alîkariyê nakê, vegeriya ba bavê xwe got bavo got ez bawer dikim got tu rast î, got tu dostekî min alî min nekir, got lê ez dizanim niha û pê de li dinyayê de dostanî tune hevaltî tune. Hevaltiya heqîqî, hevaltiya rastî, dostaniya rastî tune. Got na got kurê min got tu dîsa jî şaş î. Got înca îşev got em ê dostê min bicerivînin. Tek dostekî min yek dostekî min hey em ê wî bicerivînin. Ku bo êvar got tiyê ravî evê miya hanê birî ser pişta xwe tevî torbê xwe tiyê bibê herî mala dostê min dil derî xe wexta ku derî li te vekir Bibêje silavê bavê min ji te re hebûne, wele min miyanişî mêrekî kuştî û bavê min gotî bera dostê min alîkariya te bikê ji ber ku kes nebînê û vî cenazê hanê veşîrin. Ser çava got. Dîsa bû êvar got mêrik rabû lawik rabû miya tevî xwînê da ser milê xwe û çû ber derê dostê bavê xwe li derî xist. Dostê bavê derî vekir, ku kurê min got bi xêr hatî ser çava re hatî, ev ê şeva anê te xêr e înşellah, ev çi ye ser milê te? Got xalo qe nepirse, got wele min bi yanişî mêrekî kuştî û got bavê min silavê wî ji te re hebûne, gotî tu herî mala dostê min silavê min jê re bivêjî, bere dostê min derî li te vekê û alîkariya te bikê, evî cenazê hanê bera kes nebînê, vî cenazê hanê veşêrin. Got silavê dostê min li ser serê min ser çavê min xwestka te tişkî wiha nekira lê ez ji bo xatirê dostê xwe ez ê alîkariya te bikim. Got were hundir. Bir çû hundir di derê paşîn de derketin nava baxçe erd kolan evî torbê hanê tevî torbe evî miya hanê tevî torbe kirin erdê û ser wî girtin. Got lawik ew şev li mala dostê bavê xwe ma, şeveqê rabû got xalo îzna te pê hebe ez ê herim malê. Got na bavê xalo got wele hê îşê me heyî, karê me heyî, wî karê xwe jî em biqedînin hêja tî herê malê. Got em ê çi bikin? Got bavê xalo me li vira erd kola û xweliya teze ye. Got miletê şuphe jê bistînê. Ji ber wî yekê got em ê Baxçe temamî bajon û em ê tê de sîra deynin. Got divê. Rabû alê xalo kir, herdê tevî hevdu baxçe ajotin û tê de sîr danîn. Piştî wî xalo got riya te vekirî bê, here ji bavê xwe re silavê min bibêje, bêje dostê min gotî min eyşê wî silavî ser serê min ser çavê min, eyşê ku hat ketî alî min min qedandî. Got çû ba bavê xwe got bavo got bera dostanî helal bê li te û hevalê te. Ku wela dostê te hal mesela dostê te wiha ne, dostê te alîkariya me kir, me ew mî tevî torbe me kir erdê. Got na lawê min, got daha jî neqediyayî. Lê bavo got em ê ça bikin, got em ê car din dostê min bicerivînin. Got em ê ça bicerivînin wî. Got çend roj ku derbas bû, Tî bi şev dîsa herî mala dostê min li derî xî wexta ku derî li te vekir, tî bêjî xalo min di falan tarîxê de min torbekek zêr dabû te, ez hatime zêrê xwe, zêrê min bide min. Wexta ku xalo ew ê bibêjî te zêr neday min, wê çaxê toqatkî li ser çavê wî xe were. Yaw got babo divê pîrî fanî ye ez ê çawa toqatê lêxim? Got divê tu toqatê lêxe. Got çend roj diya derbas bû verhesilî kilam mêrik çû mala car din lawik rabû bi şev çû mala hevalê bavê xwe li derî xist. Hevalê bavê derî vekir. Got xalo gotê bîra te falan şevê ez hatim mala te Min torbeke zêr ji te re anîbû. Ka tu xêra xwe torbê zêr bidî min. Got bavê xalo, zêrê çi, halê çi? Got çawa zêrê çi û pê re jî toqatik du toqat li xalo xist. Got toqata didiya ku li xalo xist, xalo awha bi çena kurikê girt, çena wî bilind kir, li ser çavê wî nihêrî, got berxê bavê min, here ji bavê xwe re bibêje. Em zeviya pîvaza, em dostaniya xwe bi zeviya pîvaza naguhêrin. Heqîqî dostanî, hevaltî ev e. Heval ew e ku di roja teng de kêrî merva bî. Di roja fire de her kes hevalê mirova ye. Xaliq Rabbê Alemê hevaltiya samîmî, hevaltiya wiha bi rastî bikê nisîbê me temama înşallah.